Derman jî weke hemî pêdiviyên jiyanê li bazara bajarê Dêrikê bi nirxekê bilind tê firotin. Dermanfiroş jî sedema bihabûna derman vedigerînin rewşa xirab û birîna rê di navbera Rojavayê Kurdistanê û parêzgehên Sûriyeyê de. Her wiha rawestandina kompaniyên dermên ji kar. Sebebê reîsî jê re ino rê dorpêçkiriye, rê girtiye û ew dermanê tê jî di nîvê rê de gelek pera ser ferd dikin û derîbê li ser dideyne, ew derîbe dikeve ser sehra derman û tê weziandin bi pê sehra giran. Ya doyê ino şerîkat û mendûbê wa berî hebûn, şerîkê mubaşereten bi rêya mendûb digiha me. Niha nema mendûb hene, her keskî piçkî hema dermana fêm bike çûye mistewdeek vekiriye û tînê sehra didê me. Bi sarekî giran. Ji ber bihabûna nirxê derman hejmarek mezin ji xelkên bajarê Dêrikê û gundewarê wê yên nexweş berê xwe din navenda Heyva Sor ya Kurdî ji bo dermanên ji wan re pêwîst bistînin. Ji hêla xwe ve berpirsên Heyva Sor jî diyar dikin ku nêzî 60 ta 70 cureyên derman li cem wan hene û li ser kesên nexweş belav dikin. Weke em zanin îro rewşa derman li cem me gelek zehmet e. Em weke navenda Heyva Sor rojane em teqrîba sih nexweş zarok em dimeşînin, em teqrîba sih nexweş nexweşiyê dil yê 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 şekir em dimeşînin. Esnafê wa teqrîben 60 heftî qelem li cem me hene. Ev derman gor vê rewşa nexweş em welê mecanî û bê pere em ji miletê xwe re pêşkêş dikin. Hin welatiyên nexweş yên hejar ku rewşa aborî ya wan xirab e, dibêjin ji ber nirxê derman gelekî bilind bûye, ew nikarin dermanên xwe bikirin. Ê bi Xwedê em nexweşên û feqîriya û heyvê bayê çar pênc hezara ez dikirêm bavê zaroka dikirê û û li seydeliya giran e, bi Xwedê meşîhet zehmet e, bavê zaroka betal e û yanî em bêjin nebêjin zehmetî ye. Li gorî gotina dermanfiroşan dermanên gelek nexweşiyan nayên Rojavayê Kurdistanê weke nexweşiya şekir, hestiya, dil, her wiha şîrê zarokan. Derman jî weke tevahiya pêwîstiyên rojane li Rojavayê Kurdistanê di vê dema dawî de buha bûne. Dermanxaneyên vî bajarî jî vê sedemê divegerînin dorpêçkirina Rojavayê Kurdistanê ji hêla DAIŞ'ê ve. Lê li aliyê din welatî gazin da dikin û dibêjin kesê ku nexweş jiyana wa di vê demê de ketiye metirsiyê de ji ber bihabûna derman û her wiha tinebûna wî. Azad Çemkarî, Rûdaw.